Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji Allahê Rabbin Rabbê alemê ya. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî hêja û heval û hokirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gol pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûr û rehbera ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Yûsif ayeta 41î. Dema ku Yûsif pêxember keta zîndanê de îftîra bêbextî lê kirin û dizanîbûn ku Î bey sûc e jî, î bêrî ye, pak û paqij û temîz e jî, ji ber ku eybiya xwe veşêrin, ew avêtina hepsê de. Pêra du heb ketibûne hepsê de, xewna xwe jê pirsîn. Yekî got min dît min ereq min diguvaşt. Yekî jî got min dît ser serê min nan hebû teyra jê dixwar. Yûsif pêxember beriya ku xewna wa tebîr bike, guhê xwarina guhê ji wer ê hê nehatî ez ê manaya wê ji we re bêjim û behsa tewhîdê kir. Got min dev ji dînê wî miletî berdaye ku baweriyê bi Allah Teala nayênin û şirîka ji Allah re çêdikin û kafirê bi axiretê ne. Min daye pey dînê bavê xwe Îbrahîm û Îsmaîl û Îshaq û Yaqûb. Heqê me nîne ku em şirîka ji Allah Teala re çêbikin. Ev qencî Allah Teala ye li ser me û li ser hemû însanan lê belê zehf însana şikir nakin. Û ji wan re got ku ey hevalê min e hepsê ma gelek Reb û îlahê ji hev cuda cuda çêtirin yan ew Allahê wahidê qehar ku yekî bi tenê ye û zora hemû tiştî dibe ma ew çêtir e. Êwa hûn ji xeyrî Allah Teala hûn îbadet nakin îlla hûn ji hinek navara gowe û bav û kalê xwe we ev nav welwadaniya. Allah Teala derheqê van îlaha û van rebba de ti delîl û burhan neşiyandine we ji ber xwe ve we çêkirine. Hakimiyet ne ji barê ya. Înil hukmu îlla lillahî ku hakimiyet rêveberî qanûn çêkirin ji Allah tenê re ya. Ewî Allahî emir kiriye ku ji wî pê ve hûn îbadet û taat ji ti kesî dî re nekin. Ha dînê rast û durist ev e, lê belê zafê însana nizanin. Û got ya sahîbey sicnî, îdî hê nû tabîra xewna wa ji wa re got. Got ey hevalê min ê hepsê. Emma ehedukuma yek ji wa feyesqî rabbehu xemren, ew ê dîsa eraqê bidê mezinê xwe. Wê herê bê berdestkê qiral û wê eraqê bidê da. Û emmel axeru ê dinê jî feyuslebu ew ê werê daleqandin û fetakulu teyru min rasî wê teyr ji serê wî bixwin. Qudiyel emru lezî fî testefyan ew tişta ku hûn derheqê wê de we cewab ji min xwest a cewaba wê ev e û xilas qediya çû. Demê zena tişta herî muhîm tewhîd bû. Yûsuf pêxember ji wan re di hepsê de tewhîd got. Wa hişyar kir li hember şirkê û taxûtê zemanê wan. Yanî îdî ev Yûsufê ku halo di heps û zîndanê de ti derfet û îmkanatê wî nînin. Dest û ningê wî girêdayî ya. Wê ji wan re tewhîdê bêjê, lê ku derket, îmkanat û firset ketine destê wî de, yûnetim û rêveberî kete destê wî de, wî dî wê dev ji tewhîdê û pêxembertiyê berdê, wê xusûsî li ser embara genim bisekinê, wî genimî bi edaletî bela bikê û xilas. Yanî wezîfe ev tenê ye. Yanî weke hinekan beriya ku tiştek bikeve destê wan de, niha dawa îslamê dikin, siba ku ketine meclisê taxûta de yê layîq û demokrata de, komûnîst û sosyalîsta de weke wa dikin. Ji xwe tu ketiye wir de got tu weke wî bikê. Tu weke wî nekê musade nake kî got bikeve seçimê de û tu herê wê meclisê. Piştî ku musade dikê mane got weke wî. Ya dibe Yûsif jî bo memûr, bo memûrê dewleta Misirê, qiralê Misirê. Ma ma Yûsif pêxember weke we bû. Tiştan ku xwestane karîbû bikê. Çilo bixwestane wilo tev digeriya di erdê de. Ê ka niha ev serok û mezinê niha, ev memûrê niha ê vê dewleta layîq û demokrat karin weke bi ser û dilê xwe bin. Êdî van alimê Bel'em, mala, miftî, waiz wê derkevin ê veya xwe bi wê xilas dikin mane Yûsif jî memûrtî kiriye. Ser çava ji xwe ne wilo bû. Lê bila wilo bê Allah Teala dibê yetebewwe'u mina heysu yeşa. Tişta xwestane karîbû bike. Ka niha û tiştê ku hûn dixwazin dikarê di camiyê de ey muftî û ey wa'iz û ey mala û dikarê her waizê bêjê, dikarê her ayetê bixwênê. Na. Bê wa çi got tu mecbûrî wê bêjî. Tu mana ayeta tu tehrîf dikî. Tehrîfkirina mana ayet û hedîsa ji te dixwazin û tu wilo dikî. Ka tiya xwe û Yûsuf pêxember tu çawa tu dikê yek? Firseta ewil dît ji wa re tewhîd got. Ev ew firset bû. Di hepsê de ev firset dît ji wa re got. Çawa êdî firseta mezin bikeve destê wî de û êdî rabê bikeve bin destê xwe emir ji devereke dî bistênê. Emir ji Allah pê ve ji ti kesî dî nestandiye. Pêxember hemû emrê xwe, fermana xwe ji wehiyê distênin, ji Allah Teala distênin. Ê wan ku hûn bibine wa'iz, hûn bibine miftî, hûn bibine serok mezin û ne ji bin sîstema anayasa serokê dewleta layîq û demokrat distênin. Belê, ê çawa êdî tu xwe û Yûsif dikê weke hev. De êdî yek jê xilas bû, wê dîsa herê sarayê ber destkê qiral Iraqê bidî de. Êdî ji wî re got, Weqala got, Lillezî, ji wî kesê ku zanna û yê ku bawer kir kî ku ennehu nacin minhuma, ew ê ku ku bawer kirî ku wê ji van her du kesa ê xilasbûyî, yanî ev ê ku wê avê Iraqê bidê mezinê xwe. Jê re got, ji wî kesî re got, Uzkurnî, ku behsa min bike inda Rabbîka, Li cem mezinê xwe yanî li cem qiral behsa min bike, bêje bê wela di hepsê de xortek heye bêsûc e, bi zulmen ketiye hepsê de, belkî ez ji bîr kiribim, min bêne bîra wî behsa min jê re bike. Feensahu şeytanu Şeytan bi wî kesî da ji bîr kirin zikra Rabbî ku Yûsif li cem Rabbê xwe behs bike. Şeytan pê da ji bîr kirin. Felebîse fi sicnî Yûsif di hepsê de ma sekinî bid'a sinîna çend salekê ma. Yanî heft sala 12 sala filan yan heft ya 12 sala ma. Demê ev jî weka Terbiyeyeke ji teref Allah Teala ve bû. Ji wî xulamî re got, Ê ku yê xilas bê herê sarayê berdestikê qiral ku behsa min jê re bike. Veya ku hewara xwe gihande wî ya, Allah Teala weke manewî cezakek dayê de kir ku di hepsê de zêdetir ma. Bila dîrek min hewara xwe gihand man Allah Teala yanî çima ku behsa min li cem wî bike. Êdî ji xwe ji bîr kir ku jê re bêje. Rojekê ji roja ve qale el-melîku Melikê Misrê got ku înnî ara ez dibînim di xew de seb'a beqeratin sîman in heft çêlekê xwert ê qelew dibînim yakuluhunna van her hefta dixwin seb'un îcafun heft Çêlekê zeîf. Heftê zeîf vayê xurt ê qelew dixwin. We seb'a sunbulatin xuzrin û heft simbilê şîn ê kesk dibînim we uxera û hefte dî jî yabîsatin ziwa ê hişk dibînim. Ya eyuhel mele'u, ev qiral ji giregirê seraya xwe ji wezîrê xwe ware got, Ey wezîrê min, eftûnî fî ru'yaya, ka xewna min fetwa wê ji min re bêjin te'bîra wê, vê xewna min ji min re te'bîr bikin, în kuntum lirru'ya te'birûn, heger hûn te'bîra xewna dikin ka naxwe vê xewna min te'bîr bikin. Êdî Qalû vanê giregirê serayê jê re gotin, Got azgas û ehlam in, got avana tevlîheviyê xewnan a, xewnê pûç in, beredayî ne. Wema nehnu bi tewîlil ehlamî bialemîn, bialimîn. Got em tewîla van xewnê wilo pûç û beredayî tevlîheviyê şêva, got em nizanin, wek ev ne ti xewn e, wilo gotin. Lê belê, Weqale lezî neca minhuma, ji wan her du kesa Ê ku xewna xwe di hepsê de ji Yûsif re gotibûn, Ê ku xilas bûyî, ji vana ê ku xilas bûyî, yanî ê berdestkê qiral ê ku şeraba wî, eraqa wî dayê de, got, Weddekere û hal û hal hate bîra wî, Ba'de ummetin, piştî demekê hê nû hate bîra wî. Gava qiral behsa xewna xwe kir. Hê nû hate bîra wî ku heylo hevalekî min î di hepsê de hebû, tabîra xewna me ji me re gotibû û gotibû gava tu derketî behsa min li cem qiral bika. Hê nû ku hate bîra wî ku ana unebbiukum bi te'wîlîhî ku ez ê te'wîla vê xewnê ji we re bêjim, fe'ersilûnî ka min bişêne hepsê Li wê dirê yek heye, ez ê çim ji wî pirsim. Wî şiyandin, hate cem Yûsif û jê re got, Yûsifo! Ey Yûsif! Eyyuhes siddîq! Ey ew Yûsifê ku rast, rastgo ye. Ev tîne ka ji me re bêje, fetwê bide me, cewabê bide me fî seb'î beqeratin sîmanin, heft çêlekê xwert ê qelew yakuluhunne wan dixwarin seb'un îcafun heftê zeîf. Ba vê ji me re bêje ev çi ye? We seb'a sumbulatin xuzrin û heft simbilê şîn ê kesk we uxera yabîsatin û hefte dî jî ê hişk. Ka ji min re mana vê bêje, Le'ellî di hêvî heya, erci'u îlen nasî, ez vegerime bal însane ve yanî bal bal milûk ve, le'ellehum ye'lemûne deqene mana wê mana wê ji xwe re zanibin. Demê zêna Yûsif jî negoya ma heta niha tî li kû dê bûyî, ma ne min qew min qewîtîkek te kiribû, min tiştek ji te re gotibû. Ez nehatime bîra te, nehatime bîra te. Heta ku Îşê we bi min çêbû. Wilo negot. Yûsuf pêxember ne darwî wî. Qala, Yûsuf got, Tezreûna, hûn ê çandiniyê bikin, seb'a sinîna, heft sala, de'eben li pey hev. Heft sala li pey hev hûn ê çandiniyê bikin, wê bereket bê, baran were, şilî were, zîraetê we, dexla we wê çê bibê. Ev mane heft çêlekê xwert e. Fema hasadtum tişta ku we çinî, paleya ku we mehsûlê xwe we çinî, dexla xwe, fezerûhu wî bihêlin fî simbûlîhî. Wa di simbilê wî de bihêlin, hemû ji nava simbila dernexin. Deqena kurmik nekeviyê de xira nebê. Îlla qelîne tiştikî hindik ji simbila derxin mimma ta'kulûne bi qasî ku hûn ê bixwin. Yanî tişta ji we re lazim hûn ê ji simbila derxin, gêre bikin û bihêrin ev ya. Lê tiştê mayî bila di simbilê xwe de bê deqena xira nebê. Ev heft salê Bi zîraet û bi çandinî û bereket mana bi heft salê yanê bi heft çêlekê xurtin. Simayatî peyre wê werê min ba'dî zalîka piştî vê heft salê bi çê bi şînayî û bi bereket seb'un şîdadun heft salê zehmetî xela wê werê ev jî mana heft çêlekê zeîf e. Ya kulna Ev heft sal wê bixwin ma qeddemtum lehunne ew heft salê ku we ji wan re hiştî, heft sala we çandinî kir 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 kir, îdî ev heft salê xelayê yê vê tişta ku we kirî embarê de wê bixwê. Îlla qelîlen hemîkî nexwin îlla qelîlen mimma tuhsînûne hindikê ku hûn hilênin deqene îdî piştî va heft salê xelayê Tov di destê we de hebe hûn karin dîsa çandiniyê bikin. Lê hûn hemîkî bixwin îdî tov di destê we de namînê. Û sima peyre yatî min ba'dî zalîka piştî van heft salê xelayê amun saleke wilo yê werê fîhî tê de yugasun nasu însan dîsa wê bereket û baran û şilî wê ji wan re werê. Wê baran li wa werê barandin, we fîhî yasîrûn û di wir de di wê salê de hengî bereketê çê bibê û îdî fêkî û team û tirh û filan wê dîsa xelk tirhê xwe wa biesirênin. A mana xewna we ev e. Debê zeval vê dirê kafirekî xwe dîsa dayê nîşandan em heyata Yûsif pêxember ji Qur'ana pîroz dixwîne dibê ev çanda ereba ye. A dîsa kafirtiya xwe da nîşandan. Hemû ereb vê Qur'anê qebûl nakin. Got ya ereba vane hemû ereba wê ev Qur'an qebûl kiribana. Ev Qur'an kitaba Allah Teala ye Misliman qebûl dikin. Mislimanê îngilîz bê, fransız bê, ereb bê, kurmanc bê, tirk bê qebûl dike. Lê kafir, kafirê ereb jî qebûl nake û kafirê weke te yî kurmanc ew jî qebûl nake. Tamam. Kê ew zêhniyet kire serê te de? Ava partî û dewletê we yî layîq û demokrat hûn ji îslamê dûr kirin. Ha û partiya we ye ku hûn dibê wê heq û mafê me yî kurdîtiyê ênê. A vayê hûn kirine kafir, hûn ji Îslamê dûr kirin. A ev a. A vê partiyê ji vê kafirtiya ku nav Kurdan de bela kiriya ji wê pê bi tiştekî dî nekir. Kesayê ku ji Îslamê re bê ev çanda Ereba ya ew kafirtiya xwe dê nîşandan. Tamam. Baş e. Xêra wilo ev Quran Kafira me dê nîşan dan. A vayê me kafir me pê nas kirin. Ev Quran Musliman û kafira ji hev diveqetênê. A vayê me bi xêra wilo me tu nas kirî ku tu kafirekî ji wa kafira yî. Ve qale el-melîku Êdî milûk mezinê Misrê got, piştî ku qasid vegeriya û mana xewna wî jê re got, Ve qale el-melîku itûnî bîhî Got ka wî ji min re bêjin. Wî ji min re bênin ê ku ev xewn tebîr kiriya ji min re bênin. Felemma cahu resûlu careke dî dî resûl vegera zîndanê qasid hate cem Yûsif got were derkeva. Qala Îdî Yûsif ji qasidê qirar re got, Irci îla rabbîke, here li mezinê xwe vegere, fes'elhu, jê bipirse, ma balun niswetilletî, çi ye halê wan pîrekê ku qetta'na eydîhunna, ku destê xwe birîbûn, ka here ji wa bipirse mesela wa çi bû ku destê xwe birîn. Malûm e te dî di wir de hingî jina qiral dîsa îqrar kiribû gotibû erê wele min daxwazî lê kiriya got daxwaziya min teklîfa min a pîsîtiyê newêne cih ez ê wî kime hepsê de. Hingî li wê derê îqrar kiribû. Ma halê wa pîreka çi bû? Inna Rabbî muheqeq Rabbê min yanî mezinê min bî keydîhinne elîm ji xwe pîlana va pîreka jî zanê. Mezene derdê Yûsif ne ew e ku ji hepsê derkevê. Wî li wî ha baş e firset ji min re hatiye ka ez derkevim. Derdê wî ew e beraeta wî îlan bibe, xuya bibe. Ji xwe qiral û malbata qiral nêzîk zanîbû lê bila bajar hemû zanibe ku vaye tiştek li dora min nîne. Derdê misilmanî ew e Derkevê temîzê û paqijiyê derdê wî bila ne bigihê menfîeteke dunyewî. Yanî derdê wî ne xilaskirina hema ku wî li wî ez ji hepsê derkevim. Rabû îdî vegeriya ji hepsê qasid vegeriya ji qurar re got, Erê, rabû qiral jî ew pîrek leb kom kirin. Qala qiral got ma xetbûkunna? Yanî halê we çi bû? Ka bêjin, Iz rawedtunne Yûsife an nefsihî, wextê ku we daxwaziya Yûsif li xwe kir, we got bila werê hindir û derkeve li ser me. Erê. Yanî we dît yanî meyla Yûsif ser we de çêbû çênebû. Qulna gotin haşa lillahî em Allah paqij dikin ma elîmna aleyh min sûn me tune qencî li dora Yûsif me nedîtiya. Qalet imratul ezîzî Jina mezinê Misrê got, Al ana ha niha heshasel heq û heqî, rastî, derkete holê. Ena rawedtuhu an nefsî, min nefsa wî li xwe daxwazî kir, we innehu lemine sadiqîn û muheqeq Yûsif î ji rastgoya ya, gotina xwe de rast a. Erê, ew gotina wî tê gotibû hiye rawedetnî an nefsî. Wadê got li ber derî leqay Seyîd hatin seyî mêrê jinikê hatin got ma cezayê wî çi ye jinikê got ma cezayê wî çi ye got neqenciyê bi ehlê te bixwazê. Îdî Yûsif jî bersiva xwe da got hiye rawedetnî an nefsî wê daxwaziya min li xwe kir. Îja min ji tiştekî nîna. A zalîka ev daxwaziya Yûsif got bê ez niha dernakevim here ji seyîdê xwe re bêja bila halê wa pîreka bipirsê. Ha ev Çima liya'lema deqene Ezîzê Misrê zanibê ku ennî lem exûnhu min xayîntî lê nekiriye di malbata wî de min xayîntî lê nekiriye bil xeybî dema ku ne hazir bû. Wa ennallah û ji xwe Allah Teala la yehdî keydel xainîn Allah Teala dek û dolabê xayîna nabê sêrî yanî wê Pîlanê wa pûç derxê weke golbê dê pûç derxistî. Anê. Û ji xwe wa ma uberrî'u nefsî Yûsuf pêxember dibê ez nefsa xwe bêrî nakim ji xetayê. Ez nabêjim ji binî yanî nefsa min bêrî ya. Inne nefse lewra nefs hemû nefs le emmaretu bissûî emrê bi neqenciyê dike. Hemû nefs emrê bi neqenciyê dikin, îlla ma rehîma Rabbî, îlla ew nefsa ku Rabbê min rehm lê kiribê, wê masûm kiribê ew ne tê de. Ya ku mesela nefsa pêxembera Allah Teala muhafaza kiriya ew naşimtê. Înna Rabbî Gafûrû Rehîm, Rabbê min î Gafûr û Rehîm e. Ev vê de Yûsuf pêxember ev ya got, yanî xwe ji Allah Teala re kêm kir. Naxwe wekî dî xwe ji wa re kêm nekiriya û beraeta xwe da nîşandan. Ez nabêjim nefsa min a bêriya lê belê ya ku Allah Teala wê parastibê ew e bêriya. Ez jî ji wa kesan me ku Allah Teala nefsa min parastiye elhamdulillah. Belê. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn ewjî Allahê Rabbil Alemîn e. Mezena feydeke dî ji vê Quranê. Mezena Quran ev Quran mucîze ke wilo ye 1400 500 sala ev Quran hatiye. Kîtabeke wilo pêk hatiye Got kafira deşîfre dike. Kafirê her wextî em ê çilo nas bikin bi vê Quranê em ê nas bikin. Deka mucîza ji vê mestir heye. Em kafira nas nakin. Bi vê Quranê got me xwend kafir xwe dê nîşandan. Got me Quran xwend kafir xwe dine nîşandan. Bi xêra vê Quranê em kafira nas bikin ji xwe re bes e. Mezin kîtabeke wilo ya yanî laboratuara ha laboratuara însana ye. Misliman û kafirî jê diveqetêne. Ev Quran tiştekî wilo ye. Loma navê wê El Furqan heq û batil jê diveqetêne. Însanê heq û însanê batil jê diveqetêne. Misliman û kafiran jê diveqetêne. Gava te Quran xwend kî mu'min e û kî kafir e xuya dibe. A niha me gelekê mu'min jî me nas kirin di vir de û ê kafir jî me nas kirin. Elhamdülillah. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.